Luanê rûnişvanê bi navê Yusuf Bor ku di zindanê da çavên wî kor bûne ji bo tazmînata derevî serî li Dadiya Herêmiya Wanê da. Yusuf Borê 57 salî di 2017 da dema bo serdana hevjina xwe diçe zîndana tîpa Teya Wanê ji ber erêkirina cezayê zîndanê tê girtin. Bor bi sedema alîkariya rêxistinê kiriye 3 sal û 9 meh di heman zîndanê da tê girtin. Li gor rapora Nexweşxaneya Herêmiya Wanê, çavên Bor di zindanê da 94 ji sedî kor bûne. Yusuf Bor wek sedema vê rewşê kêmbûna xizmetên saxlemiyê nîşan dide. Çavê me yê cepê çekê elvêrê tansiyonê lê dabû ama min tedawî dît çavê me baş bû. Piştî ez keme hewsê kevta çavê dî jî her du çavên me ew bûn. Erê em çûne revîlê çûne gotem et gotê. İlacek nivîsî dam em tan neva. Revîl çûnê bû. Piştînkî ola vêca deyek me xestî. Li girtîgehê nexweşiya çavên Bor giran bûbû û ew li nexweşxaneya Dursun û Dabaşê hatibû ameliyatkirin. Qaterek çavê me ameliyat kir. Qapaxê pişta çavê ji nav da rakir havî çavê. Xwedî ew nebû ama aynî bû. Xwedî axîr çavê xwe berze kirin. Piştî ku Yusuf Bor ji çavên xwe 94 ji sedî kor bû, Nexweşxaneya Herêmiya Wanê jî bi raporekê diyar kir ku Yusuf Bor nikare bi serê xwe di zindanê da jiyana xwe berdewam bike. Parêzerê Bor Rohat Kurt dibêje ku tevî rapora Nexweşxanê Bor nehatiye berdan û heya cezayê wî xilas bûye di girtîgehê de hatiye hiştin. Yusuf Bor sadê nehwê du çar rapor heye jî û ji bilî wê raporê da dibêjîtin ev e li serê xwe nikarîtin jiyana xwe derbas biketin. Gorî vê raporê gerek Yusuf Bor berî 2019 berî wextê xwe da hatiba berdan lê nehate berdan. Ruhat Kurt dibêje ku karbidest li gor kanûnan tevnegeriyane û wan jî ji ber vê yekê serî li dadgehê daye. Ev rapor dema hat estandin, raporê da dema gotî ev şexse nikare bi serê xwe jiyana xwe derbas biketin, göre kanûnê jî gerek ev e bêne berdan. Parêzer Kurt ji bo tazmînata derevî serî li Dadiya Herêmiya Wanê da û piştî lêpirsînê li bendeyê ku rûniştina dozê were dest pê kirin. Li gor daneyên komela mafên mirovan îhade 604 jê giran, 1605 girtiyên nexweş di zindanên Tirkiyê de ne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.